هیزن سوریا دموکرات به پشتوانی هیزکا تایبت یا لشکر و هێرشên آسمانیên ئەمریکا بەردەوام لەسەر ئۆپراسیۆنا ئازادکردنا دەڤەرە باکوورê ڕەقە یا ناسیار به پایتەختی خلافەتا داعشê. هەسەدê ewa li meha dehê sala 2015 hatî duristkirin dazanîn heta niha çi nexşe bû azadkirina bajêra Reqe nehatîne darêştin lê hêzên hevbeş pêşveçûnan li gundewarê Reqe pêktînin. المعركة وصلت تقريبا شرب حشتة تانه كيلومتر بشتي تخوبي عيني ساعتين كرن وبيترج حفتة جند ودفري يهاتنا آزاد كرن وهيزنا بيمانيا أمريكا لحمو خالين بروكين شر آمادنا اول سر عرض وعزمان بشتاري شرادكن هیزن سوریا دموکرات یا پرنژاد پرانیاوی ji Kurdan pêk dit û hevkariya Amerîka digelwan yebûye cihê nîgeraniya Tirkiye. Serokkomarê Tirkiye li demê seredana Amedê û piştî belavbûna wêneyên serbazên Emerîkî bi logoyên hêzên parastina gel rexne û nîgeraniya Tirkiye derbarê siyaseta Amerîka digel Kurdên Sûriye diyar kir. Amerika'nın Ez ji vir ji Diyarbekir piştevaniya Amerîka bû PYD û çekdarên YPG şermezar dikim. Ev ne soz bû ku hatî dayîn. Ez bawer dikim divê rastî siyasetê de hebe. Hevalbendên me di NATO da diviya serbazên xwe neşînin Sûriye. Şareza bawer dikin bejdarbûna Amerîka di operasyona Bakurê Reqe bi merema bihêzkirina hebûna wan ya leşkerî li Sûriye piştî tevlîbûna qaîm ya Rûsya ewa piştevaniya hikûmeta Esedî diket. او که باشه لسر روسیا قایم دیکن جبر هفکاریا دنوبر روسیا و امریکا زور زحمته هر دو ولاد رک هفتینه تبلی کاری ایک دونه بن و یا پید چید اف اپراسیونه بو روبروبونا روسیایه Sengiya li ser çekdarên Daişê li Reqe û deverên dî eger bû xwedbûna şeran li gundewarê Bakurê Helebê ku firokên hevpeymanan birêberatiya Amerîka û hêzên YPG û Tirkiye lê devereka bi dirêjahiya 25 heta 55 kilometran şerê çekdarên Daişê dikin wed eger da 6000 medenî naçar bûn berew kantûna Efrînê birevin. Alûziyên hevpeymaniyên aliyên şerê navxuyê Sûriye asteng xistine ber prosa aştiya Cinev ku serokê şandê danûstandinên opozisyonê Mihemed Eloş dest ji erkê xwe berda û civaka Nefnetewî bi bêşiyanî gunehbar kir di peydakirina çareseriyeka siyasî bo Sûriye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.